Roja Cîhanî ya Xwedan Pêdiviyên Taybet li Duhokê bi çendîn çalakiyan hat saxkirin û berhemên coracor yên bi destên xwedan pêdiviyên taybet hatin nîşadan. Hemî rêveberiyên xwedan pêdiviyên taybet beşdarî di van çalakiya de kirin. Ez vî karî dikim û ev kare rast e, dibêjin yê bi zehmet e, yê nexweş e, xwe bo êkê yê asayî yê nexweş e. Bes ez dibînim heke heza mirovî ser karekî hebit bo mirovî hemî tişt sanahî dikevin. Daxwaziya min jî ew e yanî min ji mêje min diviya ez meşrûekî dan me Duhokê ew jî min mekîne hebin ez nabîna û kêmbîna û hêt asayî ez fêrkeme vî karî û em vî karî bidanîne bazarê li bazarê bête firotin. Di vê çalakiyê de filmekê dokûmentarî li ser yek ji kesên xwedan pêdiviyên taybet hat nîşadan. Ez gelek dore dime ber dikanekê telefonek ya ey ez bînim min bît min ev bît bes parê min têra min nake ev dikevin. Geleka girîng e ev çalakiye bêne rêkxistin ji bo hindê ku xwedan pêtivî taybet jî hest bi kêmasiyê nekin, hest nekin ku dîrî civakî ne. Di van çalakiyan de kontakaka geleka baş di navbera xwedan pêtivî taybet û civakî de çêdibîtin. Em ji dil spasiya Rêveberiya Giştî û Çavdêrî û Geşepêdana Civakî dikin ku her sal van bîreweriya sax dike lê ev sala bi şêweyekî gelekî ciwan û bi rêkûpêk sax kiriye û çendîn kar û çalakî de dihêne encam da di vê rojê de ku di wan çalakiyan jî de hem xwedan pêdiviyê taybet xwe tê tê de beşdar bin ev e jî cihê xweşhaliya hemî xwedan pêdiviyê taybet e bi rastî. Dîtina civakî û komelgehê bo wan kesan yên xwedan pêdiviyên taybet û hesta wan ew çawan li jiyanê dinêrin. Di nuke de nerîna wan gelek hatiye guherîn. Di wextekî de çavekê rehmê, çavekê kêm sed kire vê texê. Belê di nuke de nerîna wan hatiye guherîn, dizanin ew jî wek kesanên dî beşer in, wekî wan yê hey îbdaê diket, yê hey kar diket, şûrê ciwan tên. Ji ber vê çendê nerîna wan zor hatiye guherîn. Xwedanpêdiviyên taybet pişkekin ji komelgehê. Wetşên bi hizr û şiyanên xwe dahênanê di warên cuda cuda de bikin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.